Aşikî û danayî tovê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin Medya û Key Misrevîn, Dînîman û Fadîman her niştiman. Dînîman û Fadîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran, Ta bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan. Ta bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortên tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Temaşevanên hêja û delal, bînerên xoşvî êvar baş. Em ê îro xelekek nuh ji bernameya xwe Vedenga Awazan di pencereya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê Peyv TV re pêşkêşî we bikin. Em ê hewl bidin bi mêvanê xwe re tîrêjek roniyê berdin ser strana kurdî. Hêjayê gotinê ye ku nehê Adarê heftiya bê em ê ji bo wî Nemir Mehmed Şêxo jî û koçbarkirina wî, bîranîna wî, em ê gurzek hunermend, komek hunermend ji bo we em ê bînin, vê bîranîna heya hêja û pîroz bi bîr bînin. Hîvî me ku wê rojê jî hûn me bişopînin. Belê, di hunermendê me Nuha Diyab îro hunermendek hêja em ê bikine mêvanê xwe. Em hêvî ne ku em û hûn bi hev re êvarek baş derbas û xweş bikin. Hunermendê hêja Nuhad tu bi xêr û selamet hatî. Êvar baş kekê Nizar. Sal be înşallah. Tu çawa yî moralê tu çawa yî ji vê êvarê re? Ez gelekî baş im. Dîtina te ji we gelekî baş im. Tu camêr î birak hêja yî. Kurtejiyana te jî ye dixwazim çar gotina bêjim. Nuha di bajarê Dêrika Hemko ji dayik bûye û her sê beşên xwendina xwe li Dêrikê qedandine û û piştî wê jî paşê wê jî çûye du sala înstîtût jî xwendiye. Mêrik hunermendê me bi rastî çalak bî û û xwedan hêzek hunerî bî. Mirov dikare bêje yek ji wayê bê hempa li herêma Dêrika Hemko û ji bo vê yekê nuha tevlî gelek çalakiyê hunerî û gelek berhem çêkirine û heta îro jî berhema çêdike û awazên xweş û û bi pîvan û giranbiha ji me re her hewldana dide ku ji me re çêbike û kêfa me bîne. Serçava Nuhat. Sabîkekên zor. Wekî hunermendek hema wisa tê xwest tişkî bêjî kerem kir. Bi rastî destpêkê de ez êvara te jî xweş dikim. Wez pîrozayî li te dikim. Ev programa te ya nû. Ereb dibêjin recul el munasib fî mekan el munasib. Bi rastî ez gelkî spasiya karmendê vê kenalê dikim ku te neqandin ku te îdara vê programê bikî. Ji bo te hunermendekî, helbestvanî, sazvanî, dengbêjî, awazvanî. û pêşkêşekî xurtî jî. Ji ber vê yekê ez dibêjim raculun munasib fî mukanin munasib. Gelek spasiya te dikim ser va gotina te bi rastî têwe bikî riya me li vir nemînê. Ez gelek memnûn ji gotinê te bêguman dîtina te ne. Gelek spasiya te dikim Nuhat. Nuhat vêr de tu wekî hunermendekî bi talent xwedî mewhîbe. Tu nabêje min ji kî wextî ve, ji kî temenî ve, ji kî emrî ve huner bi te re heşîn bû û talentê bi te re zîl da û tu pê hisiya, tu pê pêjindar bûyî. Bîra te tê dikarî ji me re be. Belê. Kekê Nizar tê hunermendî te dizanê mesela hunerê bi însan re xwedê didê. Wextê însan xwedê didê Ew cînatê hunerî heger bi rastî hestî wî ye hunerî hebê pê re xwedê dide. Bi rastî piştî deh salî hindekî ez bêhtir min berê xwe da stromenta. Yanî tê bîra min emrê min deh salî bû, temenê min deh salî bû. Gîtareka piçûk birayê min bavê Goran ji min re Şamê anî, temenê min deh salî bû. Wekî niha xweş tê kira. Belê. Belê. Em heger bavê Goran me temaşe dike, em spasiya wî dikin ku ev gîtara heşta re kirî û bû deriyê ku tu tu bikeve cîhana hunerê de. Niha di vir tiştek balkêş heye, niha kelepor yan jî em bêjin folklor di di çanda hemî miletan de peyda dibe. Ya Kurda jî gorî em dizanin gelek dewlemend e û ev mijara heya keleporê ya folklor bûye bala gelek lêkolîner û rojname rewşenbîra û rojhilatnasan kişandiye. Vir vê babetê de lêkolîner mamoste Heyder Omer di pirtûka xwe de Kurte dîroka wêjeya folklorê kurdî de, rastî pirtokekî gelek hêja ye, gotina lêkolîner Dektor Ehmed Xelîl di vê babetê de wekû mînak dide. Dibêje çi Dektor Ehmed Xelîl? Dibêje pevgirtina giyanî yanî folklor pevgirtina giyanî di navbera nifşan de nifş û pêşiyan de peyda dike. Pevgirêdana giyanî di nava nifşan û pêşiyan de pêk tîne û alîkê dî dibêje, bêje ew pir e ya ku nifş tê re derbasî dîrokê, dîroka ba û bapîra bibin. Vir jî Folklornasê Kenedî Marius Barbo jî vê yekê tekez dike. Ve ji bo vê babetê ez pirsekî dikim, gelo keleporê kurdî yê dewlemend, vî folklorê dewlemend bandorek li ser te kiriye? Bêgoman strana klasîk an folklor bandor ser hemî hunermenda kiriye. Yanî tê bîra min ji piçûkaytî ve me guhê xwe dida kultûr, muzîka kevên, dengbêja. Bes bi rastî min newîrî xwe nîzîk bikim. Min bêhtir strana nûjen min afirand. Mesela folklor min xwe nîzîk nekiriye. Yanî belkî tebîeta dengê min an yanî Uslûbê min ne yê folklor bû, ji ber vê yekê bêhtir min xwest ez min berê xwe da strana nûjen. Belê. Bes bê bê goman yanî strana folklor ya klasîkî bandora wî ser me hemiya heye û me guh da. Belê. Baş e. Ez ê vê perça hej jî bêjim bila hevalê me piştre ava mezin deynin piştî vê. Demek tu wekû hunermend Ew girêdana giyaniya ruhî ya ku va lêkolînera gotî di navbera te û folklor de bi riya hunerê gelêrî û dengbêja peyda bûye? Belê. Peyda bûye. Belê. Dixwazî tiştekî bêjî em guhê xwe bidin ava mezin? Na me piştre bêjin. Belê eger amade bê hevalê me yê kontrolê Hevalê Xurşîd em spasiya we her du dikin bêguman mamoste Ebdulbaqî Huseynî û Xurşîdê Elwî Elêwî gelek me re diwestin û xizmeta wan di vê di vê di vê kanalê de heye. Spas. Ava mezin, ava mezin. Ava mezin te bi xwînê. Ava mezin kulûkînê. Dilberînê kaniya jînê. Ava mezin, ava mezin. Min dî îro ava mezin sor bixwîne. Min dî îro ava mezin kulûkîne. Min dî îro ava mezin sor bixwîne. Min dî îro ava mezin kulûkîne. Min dî îro zênar şehîd e. Min dî îro Ehmed şehîd e. Min dî îro zênar şehîd e. Min dî îro Ehmed şehîd e. Negirî dêrika rengîn, warê heval Mihyedîn. Negirî dêrika rengîn, warê heval Mihyedîn. Do bûne stêriyek û menge, do bûne stêriyek û menge, do bûne stêriyek û menge, do bûne stêriyek û menge. Ava mezin ka bêje min ava mezin. Lê pişte bû şer û cenge ava mezin. Ava mezin ka bêje min ava mezin. Lê pişte bû şer û cenge ava mezin. Ava mezin kaniya jîn e. Ava te bo sor bixwîne. Ava mezin kaniya jîn e. Ava te bo sor bixwîne. Mihyedîn Ehmed Zinar reh û can kirine diyar. Mihyedîn Ehmed Zinar reh û can kirine diyar. Rêjandin xwîna zelal, sor kirin deşt û newal. Rêjandin xwîna zelal, sor kirin deşt û newal. Gelek spas, ez bawer im stran gelek dirêj e û stran xweş e û besteya wê jî li pêşiyê. Hinekî ye dibêjim kak Evdal klîpek baş çêkiribî lê mixabin şaşî çêbiye. Bêguman ne mesele ye. Em destê te sax dikin rastî wekî kekê Dîlawerê Kurd dibêje wekî bê hevalekî ji me re nivîsiye Mûsa Mewaz Îsa dibêje ev strana he bûye bûye navnîşana navnîşanekî spehî û xweşikî ya bajarê Dêrikê û û rewşekî baş standiye û heta îro jî gelek kes vê stranê dixwînin û stran tê gotin û ez jî zêde dikim. Mixabin ev serê sih û yek sala ev stran heyî ez bawer im kes belkî nûhat ji dê herêma Dêrikê derkevî kes nûhat nas nekiriye. Em ê vegerin ser vê gelek bira û dostan silav û tevlîbûnê wa em kêfxweşî wan pêş pêşwaziya wan dikin Reqiya Ehmed, Dîlawerê Kurd, Edrîs Omer, Kekê Salih, Canko vir Pirsek hat Dîlawerê Kurd dibêje nuha bêje silav teban pirsa wî çi ye bêje hunermend rola hunermend di civaka dabeşkirî de di civata perçekirî de yanî heçku Kurdistanekî perçekirî rola hunermend vê civatê de çi ye tu dikarî vê bersivê bidî? Kekê Nizar ji beriya ez axêvim hindekî dev deng dev min gelkî kêm bûwe. Nizanim camêr ji min re ser messengerê lê didin deng dev min kêm bû. Diyar e ji cem min e. Deng gelkî xweş tê me. Belê. Û ez ekrana jî nabînim ji bo bi rêya telefonê ye. Belê. Bêgoman rola hunermend û bi taybetî hunermendê ku miltezim be yanî miltezimê bi qedayê miletê xwe rola wî gelkî mezin e di jiyana mileta de. Yanî di Amerîka Latînî de gelek hunermendê wa hebûn yanî wextê ku me li Amerîka Latînî divegerî gelek hunermendê wa hebûn bi rastî rolek belkî ji rêxistina jî bêhtir yanî bêhtir lehîstin. Di tewîya milet de di êş û jarê milet de ku digihînin an derdixin di nêzîkbûna milet de yanî weke dibêje şerah el-mujtema yanî hunermend taybetîk wî heye bi rastî. Li vê dê bêgoman gotineka Aflaton tê bîra. Taban em ne ser hunermenda dibêjim bi rastî jî ji destpêkê de yani ez gelkî xwe nabînim hunermend ez xwe dibînim yani muhawelatê me hene ez ne hunermendekî wilê dibêjim muhteref im muhawelatê me hene bi ser ser axiftina Kekê ku pirsyar kirî, Aflaton dibêje dibêje hunermendê heqîqî yanî ewî dibînê ino heta şibeh îlah an nîv îlah yanî ji însan hindekî bilindtir e di hestê xwe de teban di di Medîne el-Fadîle de dibêje kitêba xwe de di hestê xwe de di tefkîra xwe de di di meşairê xwe de di hemû tiştê xwe de dibêje cidayê ji însanekê mirovê normal an ji mirovê adî. Ji ber vê yekê yanî rola hunermend bi rastî geleke di jiyana milet de milet de. Belê. Belê gelek spas. Em nakevin ser mesela feylesofa wan. Awayê awazê awayên helbesta de di beşê helbesta de jî gotinê wî hene di helbestê çi bû navê wî di behsa helbestvaniyê û ilhamê wan jî gelek hatiye kirin wî jî têxit wî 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 qalibê xwedayetî de hinek ji wan niha Kekê Nuhat Edrîs Omer wan jî behsa te û talentiya te û dengê te yê xweş û hê destpêka Bes yek salên deqîqê kekê Nizar ez ê ez ê hewlê bidim ez hindekî deng baş çêkim. Nizanim çima çima deng welê. Bes dengê te baş gelek xweş dihat ha. Deng ez zanim Gelek gelek. dengê min tê we bes deng dengê we dengê te gelkî nayê min. Dengê min. Belê. Hêja got gotina kek Edrîs jî ez neşaşim hûn hevalê hev in yê yên dibistanê ew dibêje nuhat xwedî talent e di di salên xwendina navîn de û gelek baş muzîkê dijenî gelek baş stranbêjî digot û sal û zemana ji bêguman tecrûba te çêbiye di vê goman. Nuha te zê pirsekî bikim kekê min birê min. Programa me tejî em dixwazin wextê me vala derbas nebe. Dîsa xêratina mêvana hemiya dikim û heger dost û û dilxwazê me û vê bernamê hebin bikaribin dabeş bikin biweşînin yan jî wek Almana gotin tayilin bikin û yan jî wek Ereb jî bêjin bineşirînin. Gelek spasiya we dikim. Te ji ava. Te ji ava çemê kî hunermendan xwendiye? Awaz û gotinên kesin welê berçav, hunermendin berçav te stranê wa gotine? Belê. Ji beriya ku ez bi awaz û an helbestê hunermenda bi rastî ez ez fedla yanî bêhtir bandora muzîkê an ya dengbêjiyê ya rehmetiyê bavê min bû. Bavê min ne dengbêj bû, bes mal de carikna serîlî digotin. Wiyê doyê birayê min Ebû Goran, bavê Goran, ew dengbêj bû, dengî wî gelkê xweş bû, yanî di cama de li Helebê wextê dixwend, yanî mihewlatê wî jî hebûn û hefelatê wa derdiketin hingî. Hefelatê wê cama bû derdiketin stran digotin. Bes yê bêhtir bi ketî bin bandora wî de di mesela heta muzîkê de jî û sazê de Behzad bû, Birahim Behzad bû. Ji bo wî li pêşiya min yanî ji berî min ewî sazê da. Bes mixabin berdewam nekir. Û dev jê berda. Bandora va her sê mirov yanî her sê kesa yê malbatî ser me hebû. Wek dîtir vegirim pirsyara te kekê nizam. Belê min di notê de piştî koma koma nayne bîran rastî yê gotinê kî me gotine an me awazê wa danîne. Bes piştî sala note rehmetiyê Mihemed Xelîl hebû. Ez texmîn dikim ji aliyê Maşoqê bû an ji Derbespiyê bû. Beriya du sala çû ser dilovaniya xwe. Min di wê sala not yekê de min kasêtek dagirt bi navê Hoy Zamano. Ez texmîn dikim gorî deh helbestî wî min bi awaz kirin û min gotin. Piştî wê ji awazê Dilyar Dêrkî kasêta piştî wê min ji awazê Dilyar Dêrkî Helbestê Dilyar Dêrkî. Pêwar Dêrşewî helbesteka wî min çêkiriye û bêgoman ji hunermend Ridwan Xursî de helbestî wî hene niha yanî ez lê dişixulim ez hazir dikim min çêkirine û helbestê te yanî belkî belkî ji 15 heta 20 helbestê te ne kekê nizar me bi awaz kirine. Gelek pê kêf xweş dibim. Belê. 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 Serçava va kesê ku silav dikin me em gelek kêfxweş in hatina we hemiya bawer bike stêra negiham navê we hemiya bibînim li hûn hemî ser sera û ser çava hatin. Kekê nû hat te ji kaniyê van vexwariye lê hinek hene ku siranê te gotin ango ji çemê te jî çend qurt ji awazê te biribin hinek hunermend. Kekê Nizar bi rastî jî ez gelek cara ez xort nadibînim di yotoba de nû stranê min gotine. Stranê demê koma ya yê Cûdî û yê Ava Mezin û stranê dî. Bes bi rastî ez wan nas nakim. Yanî navê wa nayne bîra min. Salar yê biraziyê min gelek stranê me gotine. Niha meşrûek heye, yanî meşrûek heye hunermend Adil Feqe. Yanî strane stranek an do hene min jê re min çêkirine. Belê gelek baş. Nav min û hunermend Belê gelek baş e serketî bî ji we her dua re jî. Keko ez ê pirsekî bikim û paşê em ê goyê xwe em ê strana stranekî Mehmet Şêxo ji te bibîsin. Niha ka ji kerema te ji kerema te. Deng kêm tê te bikar dengê telefona xwe hilde yan jî tiştekî bike. Tu tu rola ez dixwazim ser rola koma biratî ji te bipirsim. Koma biratî rola te tê de çi bî? Ji ber ku gelek têkilhevî di agahdariyê digihine me de gelek têkilhevî derbarê koma biratî de peyda dibin û hinek wêneyên koma biratî jî li rex hevala hene kekê me yê ku li kontrol de em hêvî me ku derfet hebê wan wêneyan jî ji me re deynin ser ser destopê danîn ser wek gotî ser şaşê nuha û salên 80 81 82 83 da bê kerem ke tu karî ser koma biratî vê têkilheviyê çi bêjî kerem ke. Kekê Nizar bi rastî jî hindekî wilê di mesela koma biratî de yanî ev tiştê tarîxî ne yanî gerek mo mafê însan yanî mo mafî wî nexwe û taybetî kesê ku koçber bû yanî ji nav me koçber bûyî çûyî ser dilovaniya xwe. Yanî koma biratî di 83 ya de ez texmîn dikim li mala me çî bû yanî ez bûm Bengîn Dawîd bû Rehmetî Haşim Keleş bû Ramadan Ebû Îva bû û Kamîran Xelîl bû. Em her pênc mirov rûniştibûn li dev malmalê ez ez texmîn dikim kekê Haşim rehma Xwedê lê bê ewî yanî gote me go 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 çûn çi dibêjin em komekî ava kirin ji bo ji beriya wê bi salekî komek hatibû ez texmîn dikim koma teqedimî bû ya partiya teqedimî bû hate li dev me li Dêrikê pêşkêş kirin cejna Newrozê kom herêma Dêrikê de nebû. Ji wê me dest pê kir bi rastî em çûn yanî heta cihê prove jî nebûn û em çûne Qijlê. Qijlê li wê dê hindekî xanî hebûn, xanî wisa hê xira nebûbûn. Xort nêdî tevlî me bûn. Ji wa xorta hunermend Ridwan Xursî, Mistefa bavê Alan, Mistefa Mehêdîn, Celal Şimbilî, Şevger û me li wê dê me prove me me demekî piçûk me prove di qijlê de kirin. Piştî wê em pê hesan ku grûpeke jina keça heye, keça heye. Mala Keylanî bûn. Ew wêca muzîkvanê wan nebûn û xortê wan nebûn. Me hindekî têkilî me bi hevdû re kirin, em tevlî hev bûn. Bes ewa hinek neqandin û hinek man. Kom ji vê dê bi rastî dest pê kir. Sala ewilî ez xwazim navê wa yanî navê wa ji bo keda wa bi rastî mo nexwê kekê Nizar. Sala ewilî hunermend Ridwan Xursî bû. Min got Mistefa Alan, Mistefa Bavê Alo bû. Semîr bû. Şevger bû û ez bûm. Ev yê mozîkê bûn. Taban serkêşiya hemiya bi rastî keda Beşîr Feqe ji bîr nekin. Beşîr Feqe serkêşiya komê dikir bi rastî jî yanî westa yanî gelkî pê re westa mala xwe ji me re vekir heta provata. Kom ya Dîlanê ez texmîn dikim Ferhan Omer bû, Bengîn Dawûd bû ev sala yekê ye, Emer Feqe bû, Azad Feqe bû, Hişyar Emer Lalê bû û Selah Xortek ji Qeserdîbê bû û Xencer bû. Evê ha Edrîs, Edrîs ne were wî. Edrîs na Edrîs Edrîs sala doyê ez dibêjim ket. Ha tamam. Belê. Ez dibêjim sala doyê Edrîs kete tê de. Sala piştî wê Edrîs Omar tê de bû. Û û Mihemed Casim rehma Xwedê lê bê beriya du sala sê sala ço ser dilovaniya xwe Mihemed Casim. Bes em ji bîr nekin Emer feqa sala yekê dîlan dikir sala doyê muzîkê me re lê da. Û Hesen Silo bû. Yê muzîkê ew jî ço ser delovaniya xwe rehma Xwedê lê bê beriya demekî piçûk. Belê. Şevger bû, Ridwan Xursî bû, ez bûm, Haşim kete tê de û Mistefa Bavê Alan bû û Semîr derbekê da evê ha têne bîran. Gelê wê saet xweş nû hate ez te li vir bibirim. Ez naxwazim wextê te gelkî herê dema te herê çimkî çîrokê va koma gelkî dirêj in. Di vê babetê de ser koma biratî li mamosteyekî me yê hêja rojnamevan nivîskar Mihemed Dilî xelkê me yê Çiyayê Kurmênc rojkî ji min xwest tu pê agahdarî gor ser komê herêmê. Mer ser koma biratî mamosta Ridwan Xursî bi tevlîbûna Dîtinê hinek kesê dî wek te wekî şevger ji me re gotarek baş nivîsî û min jê re rêkir lê ez dibêjim belkî hê neweşandibê. Baş e nû hat. Tu ji kerema xwe dikarî ji me re stranekî bêjî ka tu dixwazî yê Mihemed Şêxo bê bi tembûrê dengê te bikin. Rastî jî tanî bîra min yani dewamê de Belê. Ji bo nehê vê bîranîna Nemir Hemed Şêxo destpêkê de straneke Hemed Şêxo min bêjim. Dika bêje kerem bike. Wê rojê tu mêvanî ye, ji bîr meke. Berdan Car kirê Ay felek İdî nikaya Ez bijmêrê Hûn gelek Berdan çe Dilcar kirê Ay felek Ez bijmêrê gelek. Barê xizanê jê li min beye serde ji pîsareye kes bûm henek bûm henek Barê xizayem li min beyet Serdeye ji pîsareye kes bûm henek bûm henek. Her bijî, her bijî, her bijî destê sax. Nuha kekê min tenê Agahî tên ji me re, tu bikaribê wextê tu vê carê bistire, piçkî şova here çingî eniya te xuya nakê. Tu dengê min dikî? Ez deng nakim. Êwa, ê çawa bêne xwe? Ka ev bêxe go. Deng dikim bes gelkî kêm. Nuhat, bêxe di goyê xwe de piçkî paş de here, ji bo serê te heta vir dixweyî kekim. Ji kerema te. Min go? Belê belê. Ah tamam, gelkî baş e. Nuhat, vir de saeta Bes deqekî kekê nizar bila headphoneê bînim. Belê. Ana xwazim em wextê te tu wext tu demê bixusirî tu va stranê xweş. Bira biraderna ji min re ser messenger nivîst Dikat baş e. Em xêratina car dî kesê ku tevlî me bûyîn û hemiya dikin mixabin bavê Azad Dêrikî ser çava tu hatî Doktor Mamoste Mihemed Qasim Te nivîsî Suad Saad Firso nivîsî ser çava hûn hatin êvarbaşiyê me didê û mamoste. Mûsa Mûsa serçava hatî û Hişyar Hişyar Feqe gelkî bi xêr hatî. Çi kesê tevlî me bî ku navê wî em nebînin Osman Kamil gelkî bi xêr mamostayê hêja yanî hemî kesê ku me Şêx Mûs Elî birî niha nivîsî em gelkî şa dibin ku tu me dişopînê Sebrî Resûl serçava mamostayê hêja her kes. Mijar nû hatin vir ji bo dema me neçê. Tu dikarî ji merdiya xwe me bike atmosfera koma Cûdî û xebatê wê yê wê demê. Hinekî ser koma Cûdî ji me re biaxive. Çimkî tu endamekî pir baş bû, ev strana ava mezin jî ye koma Cûdî ye, berhemê koma Cûdî ye. Kerem ke. Koma Cûdiyê texmîn dikim di 89 de ez tevlî koma Cûdî bûm. Koma Cûdî di kewadirê xwe de yanî di evê xwe de hemî mubtede bûn. Xortin tê de hebûn yê muzîkê bi rastî ji bo ez keda wan nexwim yanî ev hindekî meselenê gerek em keda însan bo ji bîr nekê. Ednan Ebû Hêjo bû, Zêdan bû yê muzîkê, Ferhan bû, Rastî ev têne bîra min me min du sala ez bare derketime du newroza bare derketime û du kasêt me bare dagirtine kasêta yekê 89 notê me dagirtiye strana ava mezin tê de bû û stranek doyê diyê min tê de hebûn Sala doyê, sala piştî wê strana min e melûl dibê. Bes rehmetî Emer. Belê. Stranê dî jî divê. To kî di wê komê de bîn bavê? Kasêta di duwê. Her ew bûn bes bi rastî nav gelkî nayên bîra min navê yê yê mozîkê gotin evê hebûn min gote te kekê Ednan bû, Zêdan bû, Ferhan Ferhan bû. Ferhan Gurî zêdetir nav rastî nayne bîra min. Belê, ji ber ku kasêta duduwê wexte ez hatîm gelek ji wan nava tê de tune bî. Ez û tu bavê Hêco û Leyla bîn. Wextê kasêta duduwê melûl dibin gulbaxê Sala doyê wextê me li beroj da girtî ser rehmetî Emer me hingî ez û tu bûn. Wez texmîn dikim hingî hinek ji Qamişlo jî hatin alîkarî me re Belê, Nisrîn jî. Lê de. Hadi vê, belê. Vê dê nê ji bîrkirin bibore min gotina te birî wek şekir Endelîb el Esmer ew Mihemed Emîn Cemîl Mihemed Emîn Cemîl belê. Gava dîl bîra min hat wextê te ku besteya Melûl dibin gulbaxê min ew peste rastî mirov dihelînê. Ew peste te got rabî li bedena xwe vekir û xeberek kir got te te wisal mekir rastî min ji bîr nekiriye mirovekî gelek hêja bû rehma Xwedê Xwedê behiştê şa bike nû hat vir de ez ê pirsekî ji te bikim di paşê em ê stranekî bibihîzin tu di salê 89an û notan de hem niha di wê çarçovê de ne te gelek stranê nav û deng wek niha gotî ava mezin melûl dibin gulbaxê min hoy zeman û her wiha dehê strana Radyoya Yêrîvanê de jî stranê dihatine weşandin û hat. Di nava karkeran di Lîbya di Ewropa de stranê dihatine bihîstin. Ma gelo ma gelo sedemê nedengvedana te tu bi nav û deng nebî me hesab kiribî nû hat hunermendekî bi nav û deng meşhûr wekî ku tê gotin. Lê mixabin Tu nega te tu pêva neçûyî ji ber ku not û pêncê pêva çimkî ez se dişopînim not û pêncê û vir de tu yek carê hema em dikarin bêjin wiha di wenda bî. Lê ji xelkê re tu wenda bî cemawer re. Lê wekî ez dizanim tu wenda nebî ji ber ku te siran diafirandin wekî niha te kerem kirî. Vica sedemê bêdengiya te çi bî? Dikarî kurt ji me re bêjî. Kekê Nizar ez ez texmîn dikim ev nexweşiya me hemiya ye. Ez piştî noto pênca, pîz noto pênca ji bigem noto pênca ez derketim ez hatim Ewropa. Bêhtir bi rastî nexweşiya me ya mîdya ye, ya bi rastî ya qenatê televîzyona ne. Yani tê bîra min qenateka televîzyonê bi rastî mixabin yani noto hefta de ez çûm live sekinandim. Ji bo ez ne hevalê fikrê wan. An min dev ji wan berdabû. Live yanî zindî û sekinan. Wan me îdî ha gotin min got em nikarinî em berdewam bikin. Belê. Mişkila me ev e kekê. Nizar. Mişkila me divê em bibin exsîrê rêxistina ya hunermend. Divê em rexnê nekin yani em çavê xwe bigirin li rexneyê siyasî em me biceridînin ji mewaqifê me çi mewaqifê siyasî bin an çi mewaqifê netewî bin me bê reî bihêlin û mezaciyet mezaciyet yani cîn hene cîn hene tu baş zanî yani navê min û navê te û navê hunermendê dî jî dana wa wa go em wa nas dikin bes kêfa me ji wa re nayê em wa nayê. Belê. Baş e, ev pirsek ya min taybet ji bo vê meselê hebî taliyê min dixwaze vê pirsê min ji te bikim. Niha ez ê vê dîsa pirsek werê biçûk heye û piştre em ê divin bijîn mîna berê, klîpa divin bijîn. Ez ê vê pirsê bikim bila kekê me yê li kontrolê amade bikin. Gelo Gelek kesa ser vê mijarê ji me dipirsin, geleka ji min jî pirsiye, çima hûn bêdeng in? Çira pêjna we nîne? Vê ez jî vê pirsê hûn li kû mane? Ez jî vê pirsê digihênim te. Noha hunermendê hêja, hunermendê dengxweş û bihêz, gelo û xwedî ked û xwedî berhem, tu li kû mayî? Çima tu wan dayî keko? Belkî hinî ji wan temaşe dikin li me. Belê. Kekê Nizar wextê tu bijî hunermenda tirsim. Na na tirse tu hunermend î nîqaş. Rastî ji vî navî tirsim. Na xwedê min xwe nedîtiye yani min tija bi rastî min xwe nedîtiye hunermend. Belê. Min dî min xwe dîtiye ez hawî. Belê. Pirsiyara te kekê Nizar min gote te min goya em divê yan hunermendê bilata bin. Yani bilat fenan bilat yani salatîna bin. Ya rêxistina bin. An sûka me nameşe. Ji ber vê yekê bi rastî demek dirêj ez dûrî yani ez dûrî heta 2003 li Ewropa derdiketim hefla dawma hefla tala Almanya û Holanda û li Belçîka vada. Piştî 2003 bi rastî va rêxistina em hemî dûr kirin. Xort nêdî anîn ji ber meselê ew xort belkî mewaqifê siyasî nadine xuya kirin. Baş e Nûhat, ez ê gotina te li vir bibim wek şekir. Niha tu em her tiştî wekî mirovên hunermend karê hunerî dikê, diaferîna dikê, stranê nû çê dikê, ji xwe re helbesta didê hev, awazên xweş çê dikê, em hemiyê bêxine gunehê rêxistina jî nabe. Çima em bi xwe bizavê nakin. Na na gelek sedem hene. Kaş kerema te. Taybet vê serdema me de sosyal medya, medya civakî Îro nimet ji ji alavên ragihandinên partiya re nehiştine. Ev e Facebook em hev dibînin dengê xwe dibînin gel. YouTube e yê dî yê dî. Yanî ew demê rastî ew gotinekî heye ez naxwazim bibêjim ew tişt nehişte ji wa re. Bi rastî nehişte ji wa re. Lewma îro bê minnetî em dengê xwe digihînin miletê xwe û mala wan ava ye ku ev ev alavên he çêkirîn. Niha di li vir de Em dixwazin heger destûra te hebe kak Şiyar Feqe ez neşaş bim pirsa kir got bila ser koma biratî biaxive. Ez dibêjim belkî ew derengaha nuha ser koma biratî axift erê Hişyar Feqe nuha ser vê komê axift lê mixabin dema me gelkî nîne bêhtir ser biaxive. Em dixwazin niha strana divin bijîn mîna berê heger ku amade bê. Kekê Kekê Nizar heger ji beriya ti stranê hûn Kerem ke. Derfetê bidê min bes yek deqîqe. Min nek got keko yanî de ji bo ji mo ji min newê fêmkirin ino ez hemû tiştî dikim sukra rêxistina de û ehzabê an hereka siyasî de ne. Sûncê me jî heye bes gelek sedemê Ewropa hene. Wextê em hatin Ewropa yanî imkaniyatê madî gelek jê re dibe. Yanî îro wextê ku tu sêdêkî da dikirî teqrîben sêdê ji pênc heta 5000 heta 7000 ser me dikelifî. Rast. Baş e merdûdê wê li me nîne kekê nizar. Merdûdê wê em huner yanî ez naxwazim em bêjim em hunermend hûn hunermendê Kurd. Na na bêjin hunermend. Rastî hûn feqîr in. Yanî feqîr in belengaz in yanî bi imkaniyatê xwe yê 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 şexsî vê hunerê pêşkêş dikin. Yanî tê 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 cîhat nînin, tê ew nînin ku alîkariyê bi hunermendê Kurd re bikin heta bikarin va û gelek sedemê dî jî hebûn. Rast e sedem wextê ku piştî ku hindekî mo dûr dikevê sedemê mo bi xwe çê dibin, mo mezin dibê, hindekî moralê mo sis dibê, gelek sedemê hene. Belê. Emîn Nadir û Bavê Azad Dêrikî û Necah Necah Bobak Xanim. Xanim Necah jî hemî jî tekez dikin ino tu hunermendekî rasteqîn î û tu hunermendekî bihêz î. Ev nefsa te ye piçûk dihêle bêhtir tu bilind bibî rastî jî. Dika heger klîpa divin bijî mîna berê amade be em goyê xwe bidinê hevalê me yê kontrolê. Divim bijim mîna berê bêje zeman bervegerê Divim bijim mîna berê bêje zeman bervegerê Evî ji pê tagirî emrê borî navegerê Evî ji pê tagirî emrê borî navegerê Evî ji pê tagirî emrê borî navegerê Evî ji pê tagirî emrê borî navegerê. Bejn û gerden çavên dikin Nalin ji ber daxên dikul Bejn û gerden çavên dikul Nalin ji ber daxên dikul Zanim tu dê nalî ay dil kes vî barî nahêl gêrê Zanim tu dê nalî ay dil kes vî barî nahêl gêrê Zanim tu dê nalî ay dil kes vî barî nahêl gêrê Zanim tu dê nalî ay dil kes vî barî nahêl gêrê. Gelek wekem evîndar bûn di vê rê de birîndar bûn Gelek wekem evîndar bûn di vê rê de birîndar bûn Ew bêyara xweşa nebûn winda bûn bin ew şopûrê Ew bêyara xweşa nebûn winda bû lêmên ew şopûrê Ew bêyara xweşa nebûn winda bûn bin Belê. Stran gelekî xweş e. Rastî ez li pê te me ev çend sal e tu vê stranê bêxê vîdeo klîp. Û ez ê ji te negerim kekê Nuhat. Di keko wekî tu jî zanî em tev jî zanin yanî herêma Botan gelek têr e, dewlemend e, zengîn e bi cureyên hunerê xwe. Gelo tu dibînî ku ev dewlemendî hatiye pêşxistin û û nûjenkirin li gorî vê serdemê? Tu çawa dibînî vê mijarê? Ev hunerê me yê kevn yê dewlemend hatiye nûkirin û nûjenkirin? Belê, kerem ke. Kê nizar ji beriya ez bi bersiva te bidim. Bênadî bi rastî min şaş kir ez texmîn dikim birayê min û hevalê min Edrîs Omer dibêjim sala yekê me re ne ne sala te Ew têbênî nivîsî bî rast e gotibî. Ez ez şaş bûm ji bo ez nikarim ser ekrana bixwînim ez bi rêya telefонê ez tiştekî nabînim û û bi rastî yanî min basa Beşîr kir min got Beşîr keda wî gelek e û em ji bîr nekin yanî dixwazim hindekî bilez ser bê yanî mala xwe ji me re vekirin bi rastî belkî em 40 mirov diketine di mala wa de Beşîr têkilî me yanî teamil me re dikir weke birayê mezin û em hemû digirtin em hemû xortê kiçkok bûn yanî hindekî wilê zehmetî ji me re dibiya heta me hemû îndibat bikê û bikê bi rastî keda vî însanî gereka me ji bîr nekê Beşîr Feq. Belê. Mala wî ava. Belê pirsa me ev bî ser dewlemendiya herêma Botanê û hunera wê û cureyên hunerê wê gelo li gorî vê serdema he hatiye pêşxistin û nûjenkirin? Kekê Nizar herêma Bota di bingeha xwe ya muzîkî de maldar e. Bes mixabin di bingeha yanî sunna el eghniya ke erebî dibêjin an kesê hunermend kêm bû. Yanî heger em li hunera em em li herêma Dêrikê vegerin beriya 40 sal û 50 sal û 60 sal ma kî hunermend teqrîben Dêrikê de. Hunermend belkî bi teliya dihatin jimartin. Yê serêliya bûn. Ez texmîn dikim mala Elana bûn. Evdo Elana bû. Silokoro bû. Mala Feqe bûn. Rehmetiyê Ehmed Feqe Hesen. Kesî dî nebûn bi rastî. Belê. Kesî dî meselê hunerê de nebûn heta bikarin vê hunera Kurdî pêş ve bibin û nûjen bikin. Yani niha mehawelatê va salê taliyê hindekî di meselê hunerê de yani mehawelat hene ino ev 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 muzîk hindekî dikevê qalibek nuh de nûjen de. Ema berê na berê berê ji bo kesê hunermend kêm bû belkî kêm bû. Yani belkî di herêma Dêrikê de bes ez nate di herêma Dêrikê tev de belkî di pîrek di jin dengbêj nebû. Huner hebû. Herêm zengîn e bi muzîk bi stranê xwe û tiştê xwe. Bes mixabên dengbêj û hunermend kêm. Ez texmîn dikim sedemê wê meselê mentiqek eşairî bû, qabailî bû, eleqatê îctîmaî yani belkî min ez dirêj dikim carna yani tê bîra min di heftî û 76 an 78 wa de an heta heştiyê saza xwe hevalekê me hebû jê re digotin Muhendis Azedîn Azedîn Îsa min saza xwe me dikir çiwal de ez û mala min û mala wî belkî 500 metre em dûrî hebûn me sazê xwe dikirin çiwal de ji bo kes nebînê em diçûn malê hev. Belê. Belê. Gelek kesa nivîsî ku nefsa te ya piçûk mixabin hemî bîra min nayên wek Ebdulcebar Xidirmilî û dîsa Şêxmûs û Beha Omer û kesên dî hemî jî dibêjin vê yekê û nefsa te ya piçûk dihê û tu dê xuyakirin lê di warê pratîkê de li ber çava û li ber desta û dengê te tu hunermendekî rasteqîn î û gotin jê re nave. Nuha ser vê pêşxistina strana ew û piştî wê em ê stranekî ji te bibihîzin piştî vê gotinê. Gelo bêhtir ji vê yekê no pêşxistina û nûjenkirina strana botanî ya me niha gotî, gelo rola jina Kurd, stranbêja Kurd di vê meydanê de û di vê demê de heye ku wekû stranbêj û afirêner, wekî afirêner û stranbêj heye di vê herêma me de taybet li deşta Botanê li herêma Dêrikê û Viyalî ve em dikarin bêjin. Cizîra Bota û Şirnex û Wan em hinekî rewşa wan gelkî nizanin. Wekî herêma me. Berê an a niha? Wekî niha yanî rola jina Kurd wekî dengbêj. Berê Tu dixwazî berê jî me re bêje Kurd ser re here. Berê ne me niha me me got. Berê zilam nebûn. Belê. Ji pîrekê berde. Yani belkî pîrekê pîrekek hebû rehma Xwedê lê bê ez texmîn dikim Meryama Gewrê li mala rehmetiyê Hacî Ehmed Feqah. Rehma Xwedê li wa be. Belê. Yani zêdeyê wê heger hebên diya meta min diya Bengîn Dawûd yani ev ne dengbêjê dengbêjê resmî bûn yani şahiyê heger şahiyê nas û wa de ev ev tişt digotin. Na nebûn jin jin gelkî kêm bûn. Anaha ez texmîn dikim bêhtir e. Anaha mesela jin derketine bi rastî imkaniyatê wa hene bes heger kesin li wa bibine xwedî. Yani mixabin ez gelek cara dengbêjnê jin dibînim. Dengê wa xweş in, imkaniyatê wa xweş in. Berê yani xitiyara digo serîqet yani eda serîqetê wa xweş in. Qeraet serîqet belê. Qeraet serîqet. Ew jî belê. Bes mixabin cihek nîne tebeniya va jina bike an va xorta bike heta xort jî hene. În wa deynê ser rêya rast. Ew akademiyatê me an ew meahidê me yê musîqî nînin heta ku em tê de fêr bibin an baş kan tê de. Wekû trêna ku didanê ser hesnê wê. Babê Diyab tu ji me re stranekî bi tembûrê nabêjî. Ez dibêjim temaşevan li bendê me ne. Ez ne şaş min tê ji me ji dûrbûna te bûm hejar an te tiştek dî amade kiriye. Heger tu Ew ê nêzîk xwe bike ji bo deng derkeve tamam. Spas ji bo vayê nû tevlî me bin hunermend Ferhan Şero jî tevlî me bî gelek spas ji bo te heta nû hat. Hemû re hene bi rastî ez ez nikarim bixwînim ji bo telefone çavê me jî pê re nagêm nû hat. Ez jî pê re nagêm mixabin. Belê kerem ke. Ji dûrbûna te bûm hejar yarê tu kamî Çav lê rê me rê delal nebe dilmanî Ji dûrbûna te bûm hejar yarê tu kamî Çavlêrê me erê delal nebê dilmanî Yaramê canamê Yaramê canamê Can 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 canê were Can can canê were Bûy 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 dê were Bûy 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 dê were Ez pişman bûme waya ra şêrîn Ez pişman bûme waya ra şêrîn Kula dîn bûme bese bese şîn Ez pişman bûme Waya ra şîrîn Kula dîn bûme bese bese şîn Bûy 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 dê were Bûy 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 dê were Birînê me nayên jimar îro min dizanî Yê wan saxkê tu wî delal xwişkê vî canî Birînê me nayên jimar îro min dizanî Yê wan saxkê tu wî delal xwişkê vî canî Yara min cana min Yara min cana min Can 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 canê were Can can canê were Ez. Ez xemgîn bûme ayara şîrîn Şkula dîn bûme bese besekîn Ez xemgîn bûme ayara şîrîn Şkula dîn bûme bese besekîn Gûy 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 Diware gûy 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 diware Gelek spas, gelek spas Xwedê dengê xweş. Ebdulbaqî Yusuf jî gelkî vê meselê tekez dike, dengê te, hestên te û Ridwan Xursî mamosteyekî hêja te navê wî got hevalê te yê kevin, Kajîn, Kawa, Kawa, Kawa Yusuf, Reqiya, Mihemed Hacî, Şevger Mîrza, ew jî hunermendekî me hêja ye û Nîhad Nazî û Ebdulbaqî Yusuf dîsa ez navê wî dubare dibêjim. Gelek spas ji bo we û kesê ku me navê wan nedîtîn em lêborînê xwe ji wa dixwazim. Nuha dilvir bêguman ev strana he bawerim nehatiye weşandin tu car ane. Ev stran nû ye çi ye? Ev stran nû ye hindekî wile على اساس ولي مشروع نقابه من هنرمند عادل فقه ده ما تقول بلكي هذا ما قلت نه mesela te gotiye dê dîsa dikarê nabê pirsgirêk ez bawerim nabê pirsgirêk nuha dilvir di te behsa hunermenda dikê tu gelê cara bêje ez ne hunermendim yan jî neketime wê astê de yan jî baş e dîtina te de hunermend kî ye hunermend çi ye divê çawa be çi delametê wî vê hebin kerem ke Kekê Nizar hunermend bênadî min got, min bênadî basa Aflaton kir. Yanî hunermend taybetîka wî heye. Di hestê xwe de, di tevkîra xwe de, di teserrufatê xwe de, di hemû tiştê xwe de hunermend mumeyez e. Divê taybetîka wî hebe. Rast e niha meselen em hemû strana çêdikin, em hemû di muzîkê de meselen belkî emrê min 40 sal e, 45 sal di meselê muzîkê de ez dixebitim. Belkî min gelek stran çêkirine. Bes ne mana wê ez hunermend im. Yanî gotina hunermendî bi rastî yanî gotineke gelkî mezin e. Yani ez ê çikî ji te û kesî ku guh dê me yani ez hêvî dikim ku dilê xwe negirin yani ez daxêvim ez heger rexna dikim ez rexn ez ez ne inu wela ez dibêjim ez hunermend ne min got destpêkê de min got ez ne hunermend im ez insanekî zewaqê mosîqa me ez guh dime mosîqa hindekî min xwendiye yani va çend salê taliyê min baş xwend ser mozîka miletê dora bo dora me wekî ereba wekî tirka wekî firsa hunerî ne ew tenê ye ku tê tiştekî çêkî biafirînî. Hunerî tiştnê wê nîdî hene, tiştnê wê taybetî hene. Yanî heta ji beriya seh sala bû di mantîqa Dêrikê de navê hunerî nebû, nedigotin hunermend, digotin dengbêj. Ferq ferq û cida heye neqaba hunermend û dengbêj de. Weke tu dibêjî el fennan wel mutrib. Yani het di demê Seyid Derwîş de heta xemsînata de nedigotin nedigotin el fennan digo el mutrib. Fe hunerî huner hunermend taybetîka wê heye yani hindekî alimek wa xas heye yani wekê feqî teyra mesela ew jî hunermend bû helbestvan bû taybetîka wa heye gelo wextê Aflaton dibêjê nîv îlah in ma rast e em nîv îlah in ne ne rast e yani em Ne, bê. xwe de normal in yani û çavekî nîv mîtafîzîqî lê lê dinihêrîn me me gotî ser helbestvana ser wan jî ew bî bî mijara ku yê piştî wa û û û û wekû bêjin nivîskar û û rexnevanên heta çi dibêjin sedsalên 19 û 17 û 16 wan hemiya jî hemî li gorî çînan gorî dîtinê çînan ew şîrove dikirin. Yani min mijara me hengî naxwaz bikeve di wa mesela da. Hunermend dibêjim gerek bêtir yekemîn afirîn kesê ku tiştê nû diafirîne bi awayekî hunerî ji bêjê jî gelek gelek cara delametên hunermendiyê jî hene nûhat belkî tu pişkî hişkî ez belkî ne bi te re bim 100% lê tu hunermendî ez vê tiştê tu dixwazî tim ji vê gotinê birevî. Lê tu mirovekî hunermendî, xwedan hestî, xwedan xwedan guhêzî ango xeyalekî kûrî û te gelek. tiştê nû afirandine. Te destpêkê min got te to folklor li ku ne? Te got ez berê hewldan hewldana tiştê nû gorî ez se nas dikim heta îro 35 sal nêzîk 40 saliye min tu dîtî bêtir si û heqa sala em hev nas dikin xebatê hunerî navbêda min te mirovekî huner afirandiye tu huner dibêjê Yani qusûrê efo bike gota te şekir qut bikim. Belê. Zanê mesela huner û yani weke dibêje tesmiya gotina el hunermend. Belê. Ez ser vê hindekî disekinim. Zanê yani gerek qîmetê xwe neşkînê. Huner hunerî yani hunerî tiştek yani tiştek qîmetê wê heye. Wextê ku gotin bi reng gelkî mukerrer werê gotin yani çi ku derkevê du strana çi kes hunermend û hunermend hunermend rastî qîmetê wê namînê. Ev e ji ber vê yekê. Pirsekî ya me ji vê mestir jî heye em ê werin ser wê dixwazim vê tu wê pêva girê bidî niha Baş e niho ez ê vê pirsê jî bikim em ê strana Ala Kurdistan goyê xwe bidinê ew stran jî ê ya min bê. Çingî ez hê aliyê kixikê hê ez tamam safî nebîme heta ku ez tiştekî zindî bêjim. Nuha di li gorî baş e li gorî hunera cîhanî gelo dîtinê te strana kurdî di çi astê de ye? Li gorî hunera cîhanî stranbê cîhanî û strana kurdî çi astê de ye? Kerem kir. Bidê kekê Nîzar. Belê. Nefsê yanî bersiva ku ji pirsyaran ha ku çûyî. Yanî gelo hunermendê Kurd gehan karine ku hunera Kurdî bigihînin cîhanî, bikin hunera hunereke cîhanî? Nexêr. Yanî tim tê bîra min ray hebû li Cezayir. Belê. Muzîkeke wa şe'bî ye yanî wekî ku çawa cem el şe'bî stranê şe'bî hene ray jî stranê wa şe'bî ne. Belkî ray 200 250 sala maye di Cezayir de nehat yanî ji sînorê Cezayirê derbas nekir. Heta kesnê afirandin ev muzîk afirandin û derxistin Ewropa û li Ewropa xwendin. Ev muhimmel de min û girîng e. Zanistî û xwendin yanî xwendin weke Şek Xalid, weke Mişebmanî, weke Fîdêlen zanîn çi ye ev kesê ku lê derketina Ewropa muzîk xwendin, muzîka ray gihandin cîhanî, kirine muzîkek cîhanî yanî cimî'ê dinyayê belkî nizanin Eyşe Eyşe nizanim şêva stranê ku Cezayirî dibêjin niza mena wê jî gelek çi ye bes muzîka xwe gihandin qonaxekê gelkê gelo kirina qalibek nû de yê hinekê bêjin niha hinekê bêjin kekê nizar yê bêjin ew xwedî welat in ew ê yanî akademiyatê wa hene û ew ê wa hene ne keko Şebxalê derket yanî ez wa nas dikim ew Şebxalê ew derketina hatine Fransa Parîsê li muzîk nexwendibûn wê dê muzîk hatin Ewropa xwendin yanî mixabin xort û me yê terdikevina Ewropa yanî belkî 100,000 caliya Kurdî li Ewropa ye gelo çend xortên me muzîkê dixwînin ev pirsyar e Tabiî muzîka me pêş ve neçê em ê nikaribin muzîka xwe bigihînin warekî yan warekî pêş Saeta te xweş, ez naxwazim tiştî dî bêjin yê me em Kurd bê guman bekî ji ber hejariyê ji berî rewşa aborî wan tên xaseten nifşê vê dawiyê hatiş kêma berê xwe didin xwendinê yê dit yan jî bibine berber yan jî bibine donerçî yan jî bibine ew hêvî me ku pêşerojê nifşek baş xwendevan nêv derkeve. Nuha em ê li vir vê pirsê ji te bikim û stranekî strana ku ala Kurdistan amade bê ez dibêjim me gotibû piştî vê pirsê heger amade bê ji me re deynin ser hevalê me yê kontrolê. Kurdistan her welatek e û nabê beçe. Kurdistanê me gorî bihadan te Em hatin bi gulên sor pêşwaziya te Roja ser. Serxwebûnê ji Hewlêrê da me. Qamişlo Amed piştin Mehabad yar e. Hatina te dibe qelind, tava azadî dike kin. Ala Kurdistan dişêle, rêz û rûmetê dide der. Dest û zendalê hev badin, da ku şehîd rehet razin. Şahî û cejnên cîhanê de, pêşmerge bi me re maşabin. Kurdistan yek e navê ciwan, Pêşewa Qazî pêşakin. Kerkûk e dilê Kurdistan, Nemir Berzanî şiyar kin. Rojên li pêşiya me ne, jin û minalan hêvî hene. Rojên li pêşiya me ne, jin û minalan hêvî hene. Dilê me gemiya dîndaran, agirê gurgur tê de dişene. Viyan dimîne Kurdistan, bexşê behiştê tê de hene. Hêvî dimîne Kurdistan, bexşê behiştê tê de hene. Kurdistan yek e navê çwar, pêşewa Qazî Şakin. Kerkûk e dilê Kurdistan. Nemir Berzanî şiyar kin. Belê ev stran jî berî Zanî bû ez heja dixwazim vê stranê. Nuha ev 2017 ji bo referandûmê min çêkir bî tevî bi lez û bez min çêkir û piştî wê ev stran muzîka wê jî me nuh kiriye carkî min xwend xwendina min ne baş bî lê niha mecbûr bîm ji bo duhî jî koçberiya serokê nemir rehmetiyê Mistefa Berzanî bî ji bo wê û îro da me got em ê hema biweşînin vê Hem jî Pêşewa Qadî Mihemed tînê ziman, stranekî netewî ye. Di vir de pirsek didu hatibîn, ew Ebdulbaqî Yûsif dibêjim gotina wî xwend dîsa dibêje li vir, bêje hestên wiha gelkî xweş in û nazik in û spehî ne. Lê mixabin, lê mixabin dihate di xelekî teng de em bêjin dikarî tê re civiya. Yanî heta herêma Herêma Dêrikê jî hemî tevatî nas nekir û nedît. Û pirsek dî jî, dîtinek dî jî Bedrî Îsa dibêje wekî destpêka hunermend Nûhat kes wekî alîkariyekî alîkariyekî xwezayî, tebîî ango. Lê mixabin dîsa karê karê wî yê kesayetî bîn û karê kesayetî tenê tu çi dibêjinê em bêjin çi wekî mirov ser nakevê pê yanî deriyê zaferê ye mirov bikaribê karê cana tenêtî kesayetî tenê nebese û ez û ew bêjin me carê Stenbûr me dikire çiwala de û me dibir digeran yanî hinekî were bîranîn Belê, wa te behsa vê meseleyê kir. Gelek spas, gelek spas ji bo we Emer, Omer û Omer Brahîm û Nezîr û yê dîtir kesên ku ji me re nivîsîn mixabin em mijûr in em nikarin her tiştî bixwînin delîl. Ji bo vê yekê niha nuha tu em ê pirsekî bikin û tê melûl dibin gulbaxê min. Melûl dibin gulbaxê min bila klîpa wê amade bikin piştî vê pirsê. Li ser diyardeya dizîna strana. Rastî dizîna strana gelek çê dibe. Yanî yekê şev û roj biweste heta ku biafirîne, heta li hev bîne, heta ku xeyalê wî, em bêjin guhêza wî, hestê wî li hev werin, tiştê ku di hundirê xwe de çandî. Bêguman gelek tişt gelek faktore rolê deyîzin heta ku karekî hunerî tê holê, yanî zehmetkêşî û cefayê xwediyê stranê dibîne. Êkê werê. Yanî wek zahîra me gotî diziya strana, diyardeya diziya strana û mafxwarina kesên dîtir. Di derbarê vê babetê de tu çi dibêjê me keko? Ke ez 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 texmîn dikim yanî dijberiya her kesî tu tu bi vê tu bi vê evê êşa. Bi rastî jî mixabin yanî mixabin gelek însan hene bênadî jî yanî me basa hunermendiyê kir me got hunermendî çi awayî ye. Nikarin ew îmkaniyatê wa nînin meselen stranê çêkin yê werin stranê bêjin baş e ke ku te got bes navê vî mirovî bêje. Ji ber vê yekê ez îşa bi rastî ez gelkî hişk belkî ez çûm ser ser mesela ew ê ji bo Ez pê têşim yanî ez wextê ku li miletê xwe dinêrim û em gihane hê vê qonaxê û me nikariye muzîka xwe wilê pêş de bidin ji lewma ez hindekî bi hişk ser diçim. Tu baş zanî kekê nezanî tu mirovek ji wan mirova bûyî yanî bila em tesmiye bikin bila yanî tişt nav werna ew kirin Seyîdxan Xelîl Xemgîn, Peywan gelek hunermendî dî hebûn stranê te gotin bê navê te werê ew kirin. Ne yani ne ti tenê gelek hunermend hene. Yani gelek hunermend hene mirovin tên stranê wa dibêjin bê navê wa dikin milkê xwe yani ji xwe re dibin. Rast mixabin. Rast ew te behsa min rastî min nizanî te behsa min bikî stranê min ji bo ew çênebê pênc stranê min koma berxwedan gotine ya ku Xelîl Xemgîn li warê me cenge xwîn tê rijandin sala 87 ez li welêt bûm wê xwedî Gotin hingê min û stranbêja şehîd ketî Mizgîn me Libnanê konsert hev re çêkir mi dayê. Pişta wê Xelîl hinek gotin jî cê guhorîn lê awaze min e û destpêka wê û hinek perçe jî ya min e. Qisûrê efo kekekê Nizar yanî di koma Cûdî de rastî ji bo koma Cûdî de yanî ez û kekê Ednan Hêco bi rastî yanî ev kor ev însan heger bi rastî welatek heba û rêxistin heban ew kurê derket ba mubdeh. Yani Adnan heye Adnan. Adnan belê. Mixabin yani hata Ewropa 10 sale berdewam nekir nexwend ew nekir. Gelek stranê wî hatine gotin, yê me hatine gotin, stranê me hebûn yê koma Cûdî kirine kirine neşîda întixabatê Bakur. Berxwedan xweş doza berxwedana me stranê me bû. Rast. Navê me nedan. Belê bêguman ew tişt heye û stranê dî ku ew ê ku te navê wan gotî hevalê min ez ê tim bêjim heta ku ew li ser ekranên xwe lêborînê xwe bixwazin. Partîzanê me çûn bakur bi pêlin wek ava xabûr awaz û gotinê min in. Sala 88 min çêkiriye. Û hoyî apê me, gotin û awazê min in, gotinek lê zêde nekirine, bi wan sirana hatine Ewropa. Di koma berxwedan de ne ew siran. Û mixabin siranê min jî, du siranê min yê dî jî Bûka Jiyan, miqamek Hicaz e, ew jî di koma berxwedan de gotin. Sala heştî û niha min telefona wan kir zindî. Rastî camêra hineka goyê xwe dayê û dilekî fire qebûl kir hineka ser wî halî de jî dîsa negotin ya wî ye. Lê hineka gotin ya min e. Ez ê tim bêjim. Û çiya jî hunermendê wan çiya jî stranekî min got. Elmuhim bêguman pênc şeş stranê min koma berxwendan de hene. Nuha li ser vê diyardeyê ev e çû. Gelo tê ji me re hevalên hêja yê kontrol de Mala we ava be hîn me radiwestin melûl dibin gulbaxê min. Melûl dibin hîn dikarin deynin. Melûl dibin gulbaxê min. Xwereş dikin şîlanê min. Melûl dibin gulbaxê min. Xwereş. Ketiye Dêrika min reştir bûye Berojê min nalîn ketiye Dêrika min Bêti şebaba dijmin Bêti şebaba dijmin Şehîd ketiye emirê min Şehîd ketiye emirê min. Wey her hebî destê te bi rastî vê êvarê te trêna min li her çar aliya quliband. Ez taybetîka vê stranê dime. Ev taybetiya vê stranê ji xwe wextê temaşevana stran temamtî bidîta pesta mewala dawiya wê bi rastî stranekî gelkî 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 xweş e û her bijî tu Nûhat. Destê te sax bî. Îşev xewê tune bêje min sibê saet 4 radibim çima kar lê ez bawer im îşev te xewa min yek carê heriman. Mala te ava. Mala te ava ji hestê te re. Gelo Nûhat wextê me wextê me wextê me bi ser hev da çi ez dixwazim gelkî feydê bidim. Spas ji bo yî Dilyar Dêrikî, spas ji bo yî Doktor Mehmûd Ebbas, gelek spas ji bo yî Nûhat Nûhat Osman, Reqiya Ehmed, hemî serçava hatin Yusra Zubêr, hemî jî Fedwa Husên, hemî jî gelkî bi xêr û silamet hatiniye ku navê wan min dîtî. Nûhat vê dê pirsek, gelo serboriyên te, tecrübeya te bi hunermendê me yê nemir Mihemed Şêxo re heye? Û heger ez ne şaş bim, gorî têkiliyê me bi hev re, tu hunermend û helbestvanê hêja Bêbuhar Yûsif Berazî re jî hene. Tu derbarê va her du lehinga, va her du pehlewanan de çi dibêjî Nûhat? Werê tu bikarî ser hev de bidiyê. Ah, bilez, wile bilez û bez. Bi rastî piştî ku Nemir Mihemed Şêxo 83 vegera hat, em hingî koma biratî me li endî werê piştî Newrozî bû, ez texmîn dikim nizanim çi cejne bû nema tê bîra min. Li wê dê me hevdû dît. Bes piştî wê şevekî hatin mala me. Şevekî ew û çend camêrin pê re bûn hatin mala me li wê dê min li malê li dev me li Hemeşêxo li wê dê rabû jê re gotin got min wiha hal û mesela ve disirî. Rabû ki tembûr kirine disirî. Rastî min nizanîbû yanî ez ê çawa pêş rehmetî Hemeşêxo ve ez ê bistirî. Wextê min stran strana ewilî zanîbûn hindekî strêsa me. Strana duê bide ku bistrî. Cara duê destê xwe milê min de ku berdewam bike. Ev yani ez ji bîr nakim ya duê rehmetî Yusuf Berazî hingî Elhesekê bûm Ebû Goran yê birayê min muhendis bû li Serêkaniyê. Ez diçûme dev. Têkiliya bavê Goran û Bêbihar Yusuf Berazî bi hevdû re hebû. Me hevdû dît. Me hevdû dît tê bîra min sê stran ewî got ez ê ji helbest û awaza ji te re şîkim. Te dît yanî Yusuf Berazî helbest jî çêdikirin. Gelek stranê Hemeşê xwe hene awazê bi Bêbihar yê Yusuf Berazî. Mixabin îdiya ser de neçûm yanî hindek zirûf çêbûn û ew çêbûn îdiya ser de neçûm û îdî stran jî man jê re û çend car pirsyar kir rastî ez neçûm. Ê Bêbihar wala ew firseta xweş ew firseta xweş Bêbihar ez yek ji wa hezkiriyê wî me rastî awaz û û helbestan wa da. Niha tê ji me re stranekî bêjê yê Mihemed Şêxo tê bêjê tê kî bêjê? Wala zê Wextê me 10 12 deqe mane. Hinekî 8 deqê me mane û min çend deqê dî zêde jî rêdana wan xwest, izna wan xwest. Belê. Ji beriya çend rojkî dîsa bîranîna hunermend Seîd Yusuf bû. Ez dixwazim nizanim be tecrübeyekî rahat rahat. Dilim bite. Disekine. Ji ba me neçe rihê min ê. Dilim bi te disekine. Ji ba me neçe rihê min ê. Sê roja ez te nebînê ez tême halê Sê roja ez te nebînê ez tême halê mirinê. Got û jinên dûr dikeve. Zînim şiyar heya sibê. Got û jinên dûr dikeve. Zînim şiyar heya sibê. Balgijestê raşil dibe. Ez dîn bûme şengeşê. Balgijestê raşil dibe. Ez dîn bûme ji bo te jî. Hindekî min min saz nimiz kiriye ji ber cîrana. Gelkî xweş derketiye. Rexne nayê ser. Gulistan, Gulistan navê wê çû mixabin gotan vegerandin zemanê Dêrikê Gulistan Beşîr, Resûl û Husên Rêzdar Rêzdar Husên Resûl Ebdirehman Mamosta Ebdirehman Mihemed Ciwan Botanî Xalid Mamosta Xalid Mihemed berî niha tevlî me bî ji Kurdistanê yekan silava xanim Silama Elî û û Reqiya xanim û Fedwa Husên û Emîn Xelîl û Guhar Mamo ser çava hatî Kurda me ya ji welatên Sovyeta berê gelekî bi xêr em gelekî bi xweş hatina te tu tim mêvanek hêjayî. Nuha ji bo wextê me neçî ez ê vê pirsa hev ji te bikim û tê cih de siranekî pê ve bikî bêguman. Dîtina te çi ye derbarê îro te bernadim. Dîtina te çi ye derbarê kesên ku stran hunerê stranbêjiyê bi awayekî zanistî bi rêk û pêk û miqamatan bi rêk û pêkên muzîkê strana diafirînin û kesên ku ji wan usûl û delametan nizanibe ango bi awayekî seresera şe'bî sade muzîkê çêdikin. Xwendina te jê re çawa ye ji vê mijarê re? Kerem kir. Kekê Nizar bêguman her tişt wextê bi rengek zanistî wextê tê afirandin afaqê wê bêhtir. Yanî li welat bi rastî welat wextê ku min li muzîkê dêr me digot ma ev e yanî muzîk ev e bi rastî. Bes ku piştî mo tê Ewropa û mo nû dixwînê li ser û mo mo baş îtîlaê ser dikê. Muzîk çawa ye, huner wekî çawa ye, ez tim ez wilê nimonekê ew dikim wekî ku tê daîrekî li dora yekê ku nexwendavan bê yanî ne bi rengekî professional bê, professional bê. Tu daîrekî dora wî, xelekekî dora wî tu deynî nikarê derbasî wê xelekî bibî. Ji bo ew imkaniyatê wî nînin yanî muzîk ilmek halê xwe ye yanî meqamatê wê, ritmê wê, erebê deng gelek tiştê wê hene zanî heger ne bi rengek zanistî bê tê bimînî di wê xelekê de tê bizî. Tê vegerî di îqa sê ritim çar ritmê me hene ewa ritma ewa îqayê istimal bikin û di sê meqamê me hene beyat e, hicaz e û rast e. Baş e Nuhat. Rengek zanistî tu bêhtir dikarê tu biafirînî bi rastî muzîk. Gelek baş. Saeta te xweş. Ez ê vê pirsê bikim bila hevalê me qedehek ji vê şerabê stranê amade bikin. Gelo vê mesela dengbêjan kariye stranbêjan yan jî mueddiyan wek erebî gotî dengbêjan kariye hunerê kurdî ji çeper û sînoran bikişîne û ji wê çarçova kevn derxîne? Dengbêjan ha. Ne, yani ez texmîn dikim muzîka kurdî em hê negihane wê muzîka ku em bênadî me basê kir. Yani em bigin bigin Kurt ji me re me kurt bikin. Bigin qonaxekî cîhanî wekî muzîka ereba an wekî muzîka firsa an heta wekî ya tirka jî. Me elim tirka hemû gorî ku İsmail Bêşek jî dibêje hemû jiya miletê dora xwe biriye. Na Erê me hawlat hene bes mixabin yanî dîsa ser vê disekinim heger xortê me yê ku natîn dê bavê wa va zaroka nerêkin mekteba mozîkê nexûnin neafrîn mozîka kurdî bibînin wî wavî de. Mesela ne eva mozîka kurdî wela min stranek çêkir na ne ne eve. Ne ne eve tenê mozîka kurdî. Belê. Em hemû feqîr in. Te behsa dewletê Tirkiya wek 600 500 dewlet dewletin û dewleta we nûjen ji sala 24 28 vir de. Mam ev mijarek diye. Ez dixwazim wextê me neçê. Dengê te bikin. Strana qedehek ji vê şerabê klîpa wê dikarin ji me re deynin rêzdarên hêja. Qedehek ji wê şerabê min têxê ser xweş Dûrbûna yarê jê min min têxê nexweş Qedehek ji wê şerabê min têxê ser xweş Dûrbûna yarê jê min min têxê nexweş Were yarê tezdîn kirim ez pîr kirim bêş kirim ne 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 wilo navê Erê yarê tezdîn kirim ez pîr kirim bêş kirim ne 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 wilo navê Ez kuştim wan çavên reş yan xala lemê Govendek ji bejna şêrîn ji mirtînê jiyan Ez kuştim wan çavên reş yan xala lemê Govendek ji bejna şêrîn ji mirtînê jiyan Erka bêje çi bû ev nazdar bû yan şerab bû ne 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 yan xeyal bû Erka bêje çi bû ev nazdar bû yan şerab bû ne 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 yan xeyal bû Erka bêje çi bû ev nazdar bû yan şerab bû ne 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 yan xeyal bû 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 yan xeyal bû. Gelek spas destê te sax bê Selma Elî xanim dibêje strana zemano û xanim Ruqiya Ehmed Hacî jî got spas ji bo vê kanalê ji bo hunermendên me nebihîstî tînin rastî cihê serbindaye û mamosta Heval Silêman û xanim Yusra Zubêr û Ramadan Husên Seydayê Hêja û Salih Can ku carê dî Ve ji bo vê yekê rastî gelek tiştê balkêş hene û hene wextê me derbas bûye. Lê ez ê pirsekî biçûk ji te bikim û da taliyê strana xanim heger rê bidin me strana xanim tu du perça jê bêjê. Strana hûy zeman û ev destpêka bigore ava mezin destpêka programê bernamê me danî ser. Ji bo hûn zanibin gelek dixwazin strana ava mezin derbas bûye. Mixabin hûn ne berbîn belkî. Nuha hinek bi çavên hinek bi çavên teng li strana Kurdî dinêrin. Dibêjin strana Kurdî strana daweta û şahiya ye. Di wê de strana Kurdî cî girtiye. Gelo li gorî tu dizanî strana Kurdî ya evînê ye ya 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 sorgunê bîye yan jî ya paleyê bî ya şer û cenga bî ya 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 gelek tişta bî. Lê ma ma tengkirina strana Kurdî ma tengkirina stran Kurdî di dawetan va ne gunehkarî ye dîtina te de? Bêguman. Bêguman. Çend gotina bêjî gerek. Strana Kurdî ne wekû me bihesirînê wela dawetê de ne ne rast e. Çima yani? Dawetê bi dawetê resmî di heftiyê de li cem hatine ew kirin rehmetî Ebdû Elana. Ebdû Elana di heftiyê de mikrofon aniye û dawet bi rengekî ji beriya wê manewî muzîka Kurdî nebû heger ji bo dawet nebû bi rengekî zir nebû. Zir nebû. Na muzîka Kurdî maldar e, ma muzîka Kurdî yanî serîlî hene, peyzok hene, lawik hene, metelok hene, tê bîra min yanî wextî ku bûkê heta bûkê ji mal derdixin tiqûsê wê hene yê yê palehiyê weke te kerem kirî tê hene na Muzîka Kurdî maldar e me me destpêkê dê me got maldar maldar e ama mo nehesirîne dawetê de na rast rast dibêje. Baş e gelek memnûn hunermendê hêja gelek spas bo Doktor Elî Diyab jî dîsa spas Guhar Xanim û spas bo Ehmed vê dawiyê Ehmed çi biye nizanim Seydayê hêja gelek spasî bo tevlîbûna we nû hat wextê me nemaye. Gelo çi projeyê te ye Projeyê te di pêşerojê de hene. Dikarî welê kurt ji me re bêjî û piştre tu strana xanim bêje. Ez bawer im hevalê me yê kontrolê jî pir jê hez bikin. Me gelek wesandin. Projeyê te pêşerojê de çi hene? Yani tu baş zanî belkî ji 15 heta 20 awazê yanî ji helbestê te min ew kirine. Niha doy heta do heta sê hunermend Ridwan Xursî hene li dev min min çêkirine. Yani niha zêdî 20 heta 25 strana li dev me hene. Em pêvîn ez bikarim yani ez bikarim demê pêş de ez bikim ez an bi dengê xwe bistirînim an talî ez mecbûr im heger tu ew nebê ez bidim dengbêj na. Belê. Heger em mane sax. Sala me temam be temam em ê te bîne vir bila milet ji hesab ji te bixwazî. Heger tu çê nekî. Nuhat gelek spas. Strana xanim tu bikarî du perça ji me re bêje. Gulistan Tahir hunermenda hêja gelek spas ji bo te Delîl Diljîr İbrahim ser çava hatin hemî jî. Ev stran xweş e rastî em nikarin jê derbas bin. Taban gotin ne tene? Belê kerem. Vay xanım, tu derd û derman, vay xanım. Ronaya çavan vay xanım Tu derd û derman vay xanım Ronaya çavan Xanım evîndare yar Li ber wê gul bûn hejar Xanım evîndare yar Li ber wê gul bûn hejar Bûn şeydayê bidinar Bu şeydayê bêheder wey xanim wey xanim. Wey xanim Şemal û şîrînî wey xanim Tu derd û mizgînî wey xanim Şemal û mizgînî wey xanim Tu derd û mizgînî Yarê aniye bahar Dil bûye dil bilê har Yarê aniye bahar Dil bûye dil bilê har Li ser te dikî pîvan Li ser te dikî pîvan Wey xanim Wey xanim Wey her bijî ji te re. Destê te sax be. Ez û tê niha xatira bixwazin. Spas ji bo kesê niha tevlî me bî. Mixabin min şaş nivîsî zanim çi diş Îsa bibore Şefîq Îsa helbestvanê hêja ser çava hatî Sara Koçeran û Hesen Amûda û Mistefa Mihemed û Xelîl Resûl seydayên hêja xanimên delal gelek spasiya we dikim. Nuha di gotina te ya dawî tu ji temaşevana re bêjî çi ye? Destê me ji te naqetilîne mecbûr in. Em ê kurt bikin. Bi rastî ez gelekî spasiya we dikim. Bi taybetî kerman yanî karkerê vê karmendê vê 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 qenatê de bi rastî kar dikin. Û ez gelekî spasiya guhdara dikim ku wextê xwe dane me îşev. Em hêvîdar in ku em hindekî ne ne giran bin ser wan. û mîne xweşiyê de. Bêguman te ez bêjim xweşî şand. Ya keşfa taybetî te te yanî spasiya te Te hevalekê jayê. Gelek spasiya te dikim. Ez gelek şad bim me karî tiştek baş bidê bidê temaşevana. Ew ya ji me re herî giring e û pêwîst e. Ez jî bi navê kenala Peyv TV û bi navê xwe spasiya hatina te dikim. Te vexwendina me pejirand. Tu tevlî me bî. Temaşevanê hêja, bînerên xweşvî û delal. Heta xelekek dîtir, heta nehê heyîvê ji bo bîranîna Mehmed Şêxo me rabin hîvî me hingî û me bişopînin xelekek dîtir di xweşî û şabûnê de bin û nava xêr û xweşiyê de bin êvar baş.